Luane belgefilma binavê û dîno ku jiyana karîkatûrîst û wênegîr Asaf Koçak dike mijar hat nîşandan. Koçak di sala 1958 da li gundekî navçeya Yerköy'a Yozgatê ji dayîk bûye. Malbata wî ji eşîra Reşwaniyê ku berî nêzîkî 400 sala li herêma Semsûrê Adîyamanê sürgûn û herêma Anatolya navîn hatiye kirin. Koçak li Tirkiye berhemên xwe yên karîkatûrî dihat nasîn. Di fîlmê Dîno da derhênerê belgefîlmê Kerem Tekolu wekî Kerem û tê nasîn dixwaze jiyana Koçak berhemên û kedên wê bîne pêş temaşewanan. Çima Dîno yan jî çima Asaf Koçak tiştekî ku li ser rûyê Dunyayê bi Kurda alaqedar be, bi çanda Kurda, bi kultura Kurda, bi zimanê Kurda alaqedar be hemû qada xebata min e. Yani ez tiştekî Kurdan alaqe bike ew min jî alaqe dike. Tekolu dide zanîn ku Koçak kesayetekî bêhempa û karîkatûristekî pêşbîn bû. Dîno karîkatûrîstek bi navê xwe Asaf Koçak e bi sedan karîkatûrên wî yên pêşdîtî yani öngörî bi sedan karîkatûrê wî li Tirkiye seriya çil kovar û rojname û em bêjin broşûr û ewan da karîkatûrên wî yên gelek biwate hatine weşandin. Di çîroka Koçak da tiştê herî balkêş ew e ku ji nava berfê qerisandinê xilas dibe, belêdekirina Sîwasê de li gel sû û du hevalên xwe di nava agir da tê şewitandin. Di demekê de li Sêwasê dema mamosteye ji gundekî dema derbasî gundekî din dibe û rêya xwe wendat dike nava berf û bagirê de diqerise yani deqeya dawî jî heke negîje mala hevalên xwe ew ê bimre yani ji bûzê ji qerisandinê ew ê bimre lê mixabin 10 sal şûnda sala 1993 de ew di doyê tirmehê de li Sêwasê ji agir xelas nabe yani ji bûzê ji berfê ji bagirê ji wê mirinê xelas dibe lê di heman bajarî de îca ji agir mixabin xelas nabe bi 33 rewşenbîrên Elewî yên ew ê re jî ew tê qetilkirin di nava wan de. Ew dibêje ku Koçak xelet hatiye naskirin. Ji ber vê yekê armanc kiriye ku wî rast bide nasîn û çîroka Kurdekî evqa serkeftî bide nîşandan. Lê derde ji bo min ji Kurdekî re bêjin Tirk yan ji Kurdekî re bêjin Ereb. Yekemîn derdê min ew bû ku ez belge bikim ev însanê evqa serkeftî Kurd e û ne Tirk e. Derdekî min ev hebû. Derdê din jî ez bi xwe hunerê dikim. Bi hunerê re alaqedarim. Hunermendekî ku ew qas pêşiya xwe bibîne bila nemre. Wek fîzîkî heke dibinê ertê da bêjî karîkatûrên wî yani ew tiştên ku xêz kiriye miraseke ji bo hunerhêzên ji bo hunera Dunyayê tenê ne yê Kurda. Derdê dijî ev. Qirkînin Ramademakê ku duyê tîrmehê 2009 li Sîwasê pêk hat. Di dîroka Tirkiyeyê da bûyereke gelek girîng bû ku sû û sê helbestvan, nivîskar û hunermend ji aliyê kesên tundrev ve di nava otela Mademakê hatin şewitandin. Ew bûyer heta îro jî bandora xwe li ser civakê hiştiye. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.